خەونی مام جەلال و کاک نەوشیروان بەدی دەهێنین و ڕێککەوتننامەی دەباشان سەردەخەین. بە یەکەوە ڕۆحی ئەو دوو سەرکردە مەزنەش شاد دەکەین. بە یەکەوە بەهێزترین. تیمê Yeketiya Niştîmaniya Kurdistanê bê serperiştiya Qubad Talebanî, cîgirê serokwezîrên herêmê bo xweşkirina jîn û jiyana hemî texên di nav komelgeha kurdî de bê dilsozane kar dikin û şiyayne sengeka bihêztir di nav welatiyan de dirûst bikin. Beşekê welatiyan bi bizavên Qubad Talebanî bi projeyên çaksaziyê di nav herêmê de û Gerentîkirina bihre bûdceya herêmê li Bexda bi destkeftên mezin dibînin û diyar dikin. Talebanî selmandiye da ku kî karekê bi hêzê mafên gelî ye. Dema ka Qubad çite Bexda ekîd wekû pêgehekî li ser astê Iraqê cihê rêz û teqdîrê ye. Ji ber hindê jî ser astê diplomasî hemî şiyanê xwe mezaxtin bo hindê ku kêşeya budce û mîzaniya Herêma Kurdistanê li gel Bexda çareser bike. Ji ber vê yekê jî Kak Qubad rolekî herî baş ku em hemî zanin eger em berê xwe bidine vê van çend heyvên borî hem hatina 200 milyar dînara ji Bexda bo herêmê hewl û wicûdê berêz Qubad Talebanî bûn. Ji ber hindê jî Kak Qubad vê gavê jî ku berpirsiyariyeteke dijî ya wergirtî ku serokê lîsta hevpeymanî ye Ji ber wê yekê ye ku Kak Qubad şêt ser astê Iraqê rolekî herî baş bo hindê ku Pêgehê herêmê li Bexda pêz bit bo hindê ku maf û îmtiyazat û daxwaziyên Herêma Kurdistanê ku bêne parastin. Bi rastî rolê Kak Qubad rolekê herê mezin e. Taybetî yanî Kak Qubad ji yanî layê hikûmî ve û ji layê hizbî ve wek Hizba Yeketî Nîştimanî Kurdistan Kak Qubad Talebanî yanî rolekî herî mezin hebû li Bexdayê. Pesendkirina yanî budceyeke taybet bo Herêma Kurdistanê û hatina mûçeyên xelkî û. بەم پرۆژەیە توانیوتانە هەزارەها هەلی کار بڕەخسێنن ڕاستەوخۆ و ناڕاستەوخۆ خەڵکتان خستووەتە ئیش زۆر خۆشحاڵ بووم کە ئەبینم کرێکارەکان لێرە بەشێکی زۆریان کرێکاری خۆماڵین خەڵک شانازی بەوە ئەکا کە کارمەندی خۆی لە وڵاتی خۆی و لە شاری خۆی کار بکات. Li vê domahiyê umêda gencan hêztir bûye bo wan bizavên Qubad Talebanî bi taybet jî wan projeyên xizmetguzarî û berhemînanên hemecûr ku derfetên karî bi rêjeyeka zor a gencan peyda diket. Wala dîna me lî kak Qubad jî hatiye û têgihiştiye û lîsta wî seredanên bo Bexda gelekî baş e û gelekî serkeftî ye û weko karî bo me dabîn dike di moçê Herêma Kurdistanê hemî û dabînkirina gelek tişta bo pêşmerga Dabîkirina kêm endama muaşê bi kêm endama yê meşarî'ê piçîk bo me harîkar bî yê mezin bo me harîkar bî dabînkirina wa 200 milyar hek nerge xwe ke Qubad Talebanî me hema hîç rengî çênedibî li biriya wî hat çêkirin. Seredanî wî û guftugoyê wî li gel cîmî hesabê Iraqî kirî û danûstandin kirî û hemî serkeftî bû înşallah dê her serkeftî bin înşallah. Belê rolekê gelek ciwan kir û rolekê yanî arîşê nabeyna herêmê û Bexda çareser bî. Yanî şêwekî can bî gelek gelek tiştekê zor ciwan ew yê kirî. Teb'en çawa yanî gelek tişt kirin û gelek înşallah çavarê gelek tiştê dî jîn em. Her di wan kevanên projeyên xizmetguzarî de Qubad Talebanî, cîgirê serokwezîrên herêmê seredana embarên jûra bazirganî û pêşesaziya Silêmanî kiriye û got, Kar dikin bo piştevanîkirina bazarê karî û dabînkirina delîvên karî bo gencan. Ji qeza Sêmêlê bo Badînan, Hatê Samî.